Welatiyên bajarê Amûdê bi rêwresmekê ji aliyê Encûmena Xwecihî ya bajarê Amûdê bûyera Amûdê di sala xwe ya duyemîn de bi bîra xwe anîn û hejmarek ji welatiyên bajarê Amûdê û partiyên wê beşdarî merasîma bûn û pakrewanê xwe bi bîra xwe anîn. Malbatên şehîda ev roj bi xemgînî bi bîra xwe anîn û gotin xweska ev bûyer çênebûba û Kurd li ser destê Kurdan nehatibane kuştin. Ez wek bavê şehîd Saad Seyda dilê me miştê û qirka me tealê û xwezî ev bûyera çênebûya nabêna me de û bi destê kurdî de di kurmanca de bi xwe bi xwe û gelekî em dilê me dêşê bi bûyera Kobanê û a Hesîça û a me jî dilê me de yê. Tevî derbasbûna du salan li ser bûyera Amûdê, rîspiyên bajarê Amûdê tekez kirin ku hin destpêşxerî bûn di navbera malbatên şehîda û TEV-DEM'ê lê bêhtirî wan têk çûn û daxwaz hat kirin li ser yekrêziya Kurdan. Gelek ji wan ji endamê TEV-DEM'ê de dixwazin ji me mitkelifînin lê mixabin tiştekî naxe destê me dixwaze em wilo ji wan bibin. Ê em bi hêvî in hûn îro aneka em bi hevdû re bûn. Ev hicûmê li ser Rojavayê Kurdistanê û Kurdistana Sûrî ge em bi hevdû re me karîba hevdû qebûl bikira, mil bi mil em bi hevdû re bana me parastina miletê xwe û gelê xwe bikira û erdê xwe bikira. Her wiha çalakvanên Amûdê bi boneya vê bûyerê diyar kirin ku ev bûyer îsal bi wateyeke din û bi xemgîniyeke kûrtir hat bi bîr anîn. Nexasim komkujiyên û tawanên gorî xistina DAIŞ'ê li Kobanê bi kar anîn û daxwaza destêwerdaneke navdewletî bo devera kurdî li Rojavayê Kurdistanê kirin. Bo xelkê Amûdê îro me sal vegera duyemîn ser komkujiya Amûdê bi bîr anî. Lê îsal bi wateyekê girantir bû dema ku hat li hêla komkujiya ku li bajarê Kobanê çêbû ya ku me Karîbû ew pesin bida min da wek ku komkujiyên Sebra û Şatîla. Ev ev yek tê wateya ku herêma Kurdî yekser tê valakirin bi kiryarên xerab necatperest. Ji ber vê yekê em dengê xwe bilind dikin civata navdewletî ku destwerdanekê di herêma Kurdî bike. Bûyera Amûdê di 27 Hizêrana sala 2013 de bû û di encamê de şeş welatiyên Amûdê şehîd ketin û hejmarek mezin jî hatin girtin û gelek hewldan hatin kirin bo li hevhatinê lê tevahiya wan bêsûde bûn. Aştî Tîşê Rûdaw, Amûdê.